Niha çalakvan Mihemed Haco wê ji bajarê Hesekê tevlî min bibe. Belê mamoste Mihemed gelek spas te tevlî bernameya me bû. Agahiyên herî dawî derbarî Hesekê û gundewarê wê û derdora Hesekê bi tevahî tu bi me re parve bike, kerem bike. Dema te û hemû temaşevanê Rojava TV jî xweş be. Yekser weke te jî got îro Rojavayê Kurdistan nava berxwedanekî pir mezin re derbas dibe. Serfeberiya yanî her der ji bo Rojavayê Kurdistan îro li ser piyan e. Em ji xwe li Hesekê ne. Bajarê Hesekê jî Mihemed bibûre bibûre Mihemed. Mihemed bibûre bibûre tu dizane rewşa înternetê li Kobanê çawa yê rewş li wê derê. Mihemed bibûre tu dizane rewşa Kobanê me te qut kir carek din em vegirin cem te. Rewşa Hesekê bi temamî derdora wê aliyê Tilberek, aliyê em bêjin ku êrîş li wê derê hebûn, ku li wê derê çeteyên hikûmeta Şamê xwe kom kiribûn, 40 derdora Hesekê çêdibe li hundirê Hesekê hemû agahiyan tu bi me re parve bike kerem bike Mihemed. Belê dîsa jî dema te û hemû temaşevanê Rojava TV baş be. Dizanî rewşa Kobanê hinekî ji me cudatir e. Em em rastî ji dil û canê me li Kobanî ye. Belê. Mêjiyê me li Kobanî ye. Belê. Her em bi navê Kobanî mezin dibin, her bi navê Kobanî moral ji bo Rojavayê Kurdistanê. Em Hesekê ne silavê me ez dixwazim diriya yanî bernama were taybet ji bo xelkê me yê Kobanî, xelkên qehreman in. Taja serê me ne rastî jî gelekî pîroz e. Ji bo rewşa Hesekê jî ez vê bêjim yanî Te amaje bi wê yekê kir, beriya yanî demjimêr 5 hetanî 6 li gorî agahiyên ku destê me de bûn hinekî li tir berak pevçûn derketin. Yanî li gorî ku tê gotin yanî tişta ku li ser erdê diyar e ku ew hinek eşîrên ereban tir berakê dîsa hinekî wisa em bêjin tir berak bi temamî xistine bin kontrola xwe. Lê hêzên di navbera wan dizanin di navbera Hesekê hetanê Til Berakê nêzî 40 kîlometr heye. Hevalên me yanî şervanên Qeserê li wê dekê ne dibe ku ey yanî li gorî texmînê min jî wisa hene dibe ku yanî di nava çend saetan de be demê pêş de jî dibe ku operasyonek ji aliyê Qeserê bê kirin ku ev Til Berak ji aliyê van çeteyan bê derxistin ji ber ku Til Berak weke Bajarokekî biçûk e ji bona gihandina herêmên Rojavayê Kurdistanê gelekî girîng e. Di heman demê de Tilberak bi xwe jî eger di navbera Tilberak û Hesekê wek bejahiyeke pir mezin heye, ev bajar gelekî girîng e. Li gorî ku me jî hinek têkilî bi berpirsên HSD'ê li wê re kirin, ev yek gotin ku ji ber ku agirbestek hebû, ev hikûmeta Sûriyê pabendî bê agirbestê nake. Her tim hûn dibînin di nava daxwaniyên xwe de Hesedê dike armanc. Dibe ku Hesedê pabendiyê nakin lê îro bi temamî çeberê pêş de rastî jî ji alî Hêzên Sûriya Demokratîk nedixwest ku binpêkirinên agirbesta ku doh hatibû ragihandin ku heta beriya du deqeyan jî Hesedê gotibû em pabend in bi agirbestê lê neçar e ku xwe biparêze jî. Yanî ev komên çekdar rastî jî Tevahiya çeperên eniyên şer yên derdora Hesekê jî xwestin rastî jî bi fişenga bi çekê giran bavêjin, avêtin jî lê şervanên me tenê di îro di warê parastina rewa de bûn. Yanî tenê wekî parastin ji bona ku ew ciyê ku em bibêjin êrîş pêk dihatin hevalên me dikaribû bersiv bidane. Lê ez wê 100% em tekîd dikine ku tu hêzê me din ji do de yanî ji dema agirbesta ku ji aliyê Him hikûmetê him jî di nava Hêzên Sûriya Demokratîk de hatî ragihandin binpêkirin ji alî şervanan de çênebû. Îro eger em bên rewşa Hesekê do îro bi wisa hinek bigine ber dest, rewş îro aramtir bû. Yanî wisa aramiyekî pir baş li bajarê Hesekê hebû. Coş û heyecana xelkê îro pir hebû jî. Taybet jî belkî we dî jî we temaşe kir, temaşevan jî dizanin. Me îro li çargoşa ku jê dibin dewara Sînalko bi hezaran xelkê me li wê dekê kom bû. Ew ên kesên wisa dirûşme di nava şerê ragihandinê de dibêjin ku Hesekê xelkên sivîl nemane, xelk çûne jî îro ew xelk bi hezaran hatin. Ji zarokan bigire, ji pîremêran bigire, ciwanan bigire hatin saet sisiya ji bo pêşawaziya şervanên me bikin, pêşawaziya Xelkên me yê Başûrê Kurdistanê yên ku wargeha Şehîd Rustem Mexmûrê de jî hatibûn, yên Bakur jî hatibûn, gelek ciwanên rastî jî qedir û qîmet bûn. Xelkê me yê Hesekê em bi temamî li wê dekê pêşiya wan em sekinî, me pêşwaziya wan kir bi dirûşmeyan, bi kêfxweşiya, bi lînandina dayikan bû. Me gelek moral ji wan girt, wan moral ji me girt. Îro bi wisa hesekî cara yekem e wisa em dibînin ev rihekî bi vî rengî yekbûna gelê Kurd derkete pêş yanî. Lê di heman demê de daxwaniyên wan jî hebûn. Di nava Hesekê di nava dayikan de geriyan ew şervanên ku hatin wê helwestê ji bo gelê me digotin. Digotin ferq ji bo me Silêmanî û Hesekê tune ye, ji bona me Hewlêr û Rojavayê Kurdistanê tune ye. Helwest rastî jî em wekî ciwanên Rojavayê Kurdistanê me jî moral ji van helwestê wan digirtin. Ji bona wê dema ku ew hatin çav wisa xelkê Hesekê ketin, di nava şer û pevçûnê de ewqas hejmar heye, di axaftinên xwe de gotin gelê Rojavayê Kurdistanê dema ji xwe ez ser behsa gelê Hesekê dikim di nava Hesekê Pevçûnek vî rengî ku derdor şer e, ev ev xelk li vê rekê ne nobedarê yanî taxên xwe nobetê digirin, parastina xwe dikin. Dayikên me bi temen mezin tu dibîne rahiştin çekan, em bêjin bav û kalên bi temen mezin radihêjine çekan. Yanî pir molarek dîtin. Digot her me di rojavayê me me didîtin yanî li ser televîzyonan temaşe dikin lê me îro bi çavê xwe dît ku îro Li Rojavayê Kurdistanê bi vî rengî hanê we em pêşwazî kirin, em gelekî kêfxweş bûn. Mihemed, agahiyek di nav destê me de heye. Gotin, ji bona me çi destê me be, çi êrîş li ser bajarê Hesekê bê, em ê bi temamî wekî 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 lawê lawê Hesekê, wekî xortin Hesekê em ê li ber xwe bidin û em ê nehêlin ku ev çekdar derbasî Hesekê bibin. Ji bona wê jî ev aramî, ev pêşwaziya ku îro li Hesekê çêbû, Min xwe ez ez rokne ku pir taxan ez digerim yanî ev ew min xwe metmayîn mû gele ev hesekê ev xelk kur derket yanî nişkile ev bi hezara xelk çawa kom bûn çawa hatin rastî jî pir tiştekî pir balkêş derkete holê ama heta vê kirî hanî jî ji ber ku nava axaftinê te de jî hate derbaskirin dibe ku sibe hinekî ev dezgeha xêrxwazî ya Berzanî derbasî hesekê be lê heta vê deqeyê niha de min li gorî çavdêriya me jî Heta niha ti dezgehekî alîkariyê derbasî bajarê Hesekê nebûye. Erê şervan hatin, gelek xelkê me derketin pêşwaziya wan kirin. Baş e Mihemed dibêjin yanî bibûre ne dibêjin agahiyên di nav destê me de hene. Agahî dibêje hikûmeta Şamê ya demkî çeteyên xwe li derdora Hesekê vekişiyanin. Tiştekî wisa heye? Deng tune ye. Mihemed Belê mamosta Mihemed deng tê? Dengê te nayê. Hevalê me teknîkê hevalê me teknîkê dengê min nare birêz Mihemed hewldanê. Çêbû çêbû. A baş e. Min got min got min got agahîn hene dibêjin hikûmeta Şamê ya demkî ji derdora Hesekê vekişiyaye. Çiqa rastiya vê heye? Yanî ev nûçe ji aliyê Erebîya Heres hate parvekirin. Me dît yanî wan hene du saet nûçe derxistin. Ji ber ku ew lî alî dikevin. Rastî jî em em tu baweriyê nadin bi van nûçeyên vî rengî mamoste Aras. Ev dixwazin xelkê bixapînin, dibe civaka me bixapînin. Ji bona wê yanî ne ku ew vekişiyane. Tişta ku me dît me got ji ber ku îro di nava eniyên ku şer derdikevin hinekî agirbestek hebû. Ruxmê ku em bêjin binpêkirin çêbûn. Heta niha li ser erdê li gorî ku me dîtin ti rewşekî wisa derneket. Yanî tu hêz xwe paşa ve nekişand. Ji xwe Hêzên Sûriya Demokratîk rewşê dişopîne dibîne li ser erdê. Heger rast rast tiştekî wisa heba wê ji alî Hêzên Sûriya Demokratîk bihate tekîdkirin. Ji ber ku em nikarin herin rê nayê dayîn ku wisa em bêjin sivîl yan kes nêzîkî xetên herî dawiyê bibin. Lê me bi xwe jî pirsî ku heta niha tiştekî wisa ser erdê tune ye. Ku em bêjin ev hêzên hanê vekişiyane. Ev tenê nûçe ji aliyê Erebî Heres hate derxistin û hûn dizanin di van demên dawî de ev kanalên bi vî rengî rastî jî hevkarên vê êrîşa ku li ser Rojavayê Kurdistanê ne. Em qet baweriyê bi wan jî naynin. Lê ji aliyê Hesedê yanî ji aliyê şervanên yên ku li taxa Hesekê ber xwe didin yanî ji derveyî Hesekê meylebiyê wan deverê din e gotin nehate yanî ne diyar nebûye ku hêzên hikûmetê xwe vekişandine bereva jî wê xwestin ku îro ji aliyê Hesekê te dît riyek heye jê re dibêjin kewkeb heye li wê dekê hinek şanayî razayî jî derketin xwestin tevliheviyekî çêbikin hevalê me bersiv dan yanî her demekî mamosta Aras dixwazim ji te re bêjim her demekî ku agirbest tê îlankirin tişta ji bo me Yanî civak û him şervanê me jî nayê xapandin. Agirbest bi va hikûmetê re nayê kirin. Ev agirbest ji bona hikûmetê çi dikin? Amadekariyên xwe dikin û dibînin ka kudekê wisa. Wisa hema bixwazin feraxekî bibînin yan jî valahiyekî bibînin ji hema êrîş dikin. Ji wir jî ev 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 agirbestin ku ew radigihînin qet jî baweriya me pê nayên û dawiyê de jî di ragihandinê de me sûcdar dikin. Hesedê sûcdar dikin ku wan binpê kirine. Berava jî me îro dîtin yanî him ji aliyê Kewkebê him jî ji aliyê Meylebiyê xwestin ku ew şanayê razayê derketin xwestin êrîş bikin lê hêzên me yê parastinê bersiva vê yekê daniye. Belê gelek spas ji bo te Mihemed Haco çalakvan ji Hesekê tevlî me bû. Em ê kêlî bi kêlî bi te re bin da ku tu agahiyên herî dawî tu bi me re parve bike. Gelek spas ji bo te mamoste Mihemed Haco. Gelek spas ji bo we jî. Belê.